Baş, ez Zana Omer carek din di hevpeyvîneke taybet de bi we re me. Şopînerên hêja, rojnamevan Silêman Ehmed, rojnamevanekî beşa erebî ya Roj Newsê bû ku li Herêma Kurdistana Iraqê dijiya. Di 25 ê Cotmeha 2023 de di dema ku ji Herêma Kurdên Sûriyeyê yên Rêveberiya Xweser vedigeriya Herêma Kurdistana Iraqê ji aliyê asayîşê ya Herêma Kurdistana Iraqê ve hat girtin. Piştî pênc rojan ji girtinê asayîşa Duhokê Silêman Ehmed bi sûxiriya ji bo Partiya Karkerê Kurdistanê PKK girt û tawanbar kir. Beşdar Hesen parêzerê rojnamevan Silêman Ehmed ji Dengê Amerîka re wê demê got ku Silêman li gorî madeya yekê ya yasaya jimara 21an ya sala 2003an ku têkildarî têkdana ewlekariya Herêma Kurdistanê an ku têkdana ewlekariya navxweyî ew sê sal ceza lê hat birîn. Komîteya Parastina Rojnamevanan CPJ û her wiha gelek rêxistinên mafê rojnamevanan doza serbestberdana Silêman Ehmed dikir. Wekî din di çilê di şeşê çile de Dadgeha Temîzê la Herêma Kurdistana Iraqê ew tawana li ser Silêman Ehmed rakir û wî serbest berda û berî da Herêma Kurdên Sûriyê û derbasî Qamişlo bûye. Niha jî mêvanê Dengê Amerîka ye li Qamişloyê. Spas ji bo beşdariya te û pîroz bi serbestberdana te. Spasê we jî dikim û her kesî ku bû dengê rastiyê di dosyeyê min de. Ez dixwazim bi vê bi vê pirsê dest pê bikim birêz Silêman. Tawana sîxuriya ji bo PKK te hatibû girtin. Yanî tu niha çi dibêje li ser vê tawanê? Yani wek dibên tawanekî pir qurs e. Yani sorên dibên qurs yani mezin e. Te zanî. Lê ne rastî bû. Yani heta ma yani eger rastiyek tê de be ez nedatim berdin. Yani ke tohmetê sîxorî yani li jiyanê tev de ne tenê li Herêmê Kurdistanê tawanekî ye mesela di rêjeyekê de yani sîxorî bû yalêkî di rêjeyekê de lê heger belgeyekî li ser me heba belkî 10 sal jî batim hakim kirin. Lê wek dibên ne belge û ne em bêjin îtîraf nebûn. Ji ber wê jî ew tohmet mehkemê temîzî hemî red kirin. Çi hat guhertir heta ku ew dadgeha temîzê ev tawan ser te rakir? Yek tîmê parêzera bi gav gav û dosyeyê min rabû. Her wiha ragandin bi dosyeyê min re bi rojekê de heta rojê ku hatime berdin bi dosyeyê min re dişopand û zextekî him herêmî him navnetewî di dosyeyê de hate kirin. Ji ber wê temîz mecbûr bû mesela min berdê. Ê duyem ê herî girîng çi bû? Tawanê ku ez pê hatime hukm kirin ew jî sêxorî bû. Yek belge li ser min nebûn. Duyem îtîrafê min jî nebû. Sêyem min karekî rojnamevanî dikir ne karekî sêxorî dikir. Çarem meselen wan meselen digotin tu hatiye Duhokê. Tu bi yerekî rojnamevanî hebû te şopand ji bo wê Na. bû cê nerhetiya desthilatdarên Na na. Herêma Kurdistanê. Zate tome çi bû? Dikarim bi erebî jî bêjim. Teswîr emakin el-emnî fî Iqlim Kurdistan ve irsalha ila Xirbî Kurdistan. Yani Mesela ev. şandina wêneyên deverên ewlekariyê li Herêma Kurdistanê û şandina Şandina wê ji bo herêmên Rêveberiya Xweser li Rojava. Ev tohme ev bû. Lê min ji wan re gelek cara got tenê. Him demê lêpirsîn tehqîqê de min digot Tu min got belkî tu rast dibêjî. Lê bes were mantiq ez tu bi hev re bifikirin. Heger ez hatime sîxorî û li herêmê Kurdistanê belkî telefonê min de vîzeyê Bexdad heye. Min eqd bi şirketekê Kenedî re çêkiriye ez diherim Bexdad karê rojnamevanî li wir dewam bikim. Tamam. 24 heyvê mehê deh 2023 vîzeyê min derket 25 mehê ez hatime girtin. Heger ez hatim werim karekî sîxorî bikim li Duhokê yan jî Erbîlê mecbûr e ez li gorê îqameyê Duhokê derxim. Yani hewce neke ez biçim. Mesela dema tu 25 çile derbasî Herêma Kurdistanê bû got tu berê xwe bide Bexdê. Mebest ew bû ez herim Bexdad. Lê got tu hatiye Duhokê. Yani ferqeke min got min jê re digot mesela çima ez ê 16 wereqa bidim ji bo vîzayekê Bexdad çima çar yani sê sed sê wereqeyê bidim ji bo vîzeyê Duhokê. Rewşa te li girtîgehê çawa bû? Di girtîgehê de yani Tu fişarek, rengekî fişarê ser te hebû? Şerê derûnî zêde bû. Nefsî zêde bû. Yani gelek mijar hebûn meselen min tehemûl nedikir. Gelek mijar meselen mînak bêjim meselen girtîgehek westê de bû hemî madê têr bûn. Yani ne madeyên em bêjin rojnamevan in yan jî em bêjin siyasetmedar in. Teror bû. Hemî tometê wan piranê wan teror bû. Mesela yek du meselen bikun hew jî tawanekî biçûk kirine du sê roj dima gel me pişt tehwîlî sicnekî din dikirin. Lê piranî teror bû. Meselen hin bi tohmetê DAIŞ hebûn. Hin jî gelek ji wan DAIŞî jî hebûn. Meselen hinek bi tohmetê DAIŞ hatin girtin. Ê din jî meselen bi tohmetê terorê û têkdana asayîşê Herêmê Kurdistanê bi wan tohmet hatin girtin. Zindanekî wa bû. Ji ber wî yalê derûnî de gelek bandor li min dikir. Yani zehmet bû. Yani mesela îro ez çawa rojnamevan im, ê çawa muamelekî tê kirin yani. Yani heta mesela lêpirsînê min jî, dadgehê min jî ne li gorî yasayê rojnamevanî bin li Herêmê Kurdistanê. Li gor yasayê Muhammed jî diyar kiribû, li gor yasayê 2003 têkdana asayîşê Herêmê Kurdistanê. Yani tu eleqeya têkdana Herêmê Kurdistanê bi rojnameviyê re tune. Û esnen karekî min ku ez li ne karekî min ê rojnamevanî li Dihokê hebû, ne li Erbîlê hebû. Yekser ez diçûm Bexdad. Li Bexdad min karê xwe yê rojnamevanî min eqil çêkiribû li wê derê jî karekî rojnamevanî bikim ne karekî sîxurî bikim yan jî têkdana asayîşê Iraqê tevayî karekî wa bikim. Mebestê min ji çûnê Bexdad ev bû yani. Ne ku em bêjin tiştekî din bû, xerabî bû yani. Berê jî min li herêmê min Kurdistanê jî kar kiriye. Çar sal e mesela li gel Roj News min beşê erebî de kar kiriye. Çar sal li vir yek carê jî Asayîşê Silêmanî ez negirtime. Negotiye ka te ev tişt kiriye na. Yani muamelê her sal muamelê xwe nû dikir. Mesela bijin îqama xelas Te hemû meseleyê rêdan û ew ê te wergirtibûn ê karê rojnamevanê? Aha hemî hebûn. Yani sen eqdê min girêbestê min gel ajansê Roj News hebû. Nasnameyê min ê Roj News hebû. Vîzeyê min ku ez biçim Bexdad hebû. Min xwe qeyd kiribû ku ez bibim endamekî sendiqeyê rojnamevanê Herêmê Kurdistanê. Ew hîn min çênekiribû lê muamelê min dest pê kiribû. Her wiha mesela min got ez herim Bexdad bibim endamê sendîqeyê rojnamevanê Iraqê. Min ew hesaba jî hemî li cem xwe kiribû. Yani bibe her wiha mesela resmiyetekî çêbibe. Yani min gelek cara min digot belkî ez werim girtin yani bê tu kî ye, tu çi kesî yani. Te karê rojnamevanî li Duhokê kiribû? Na, ebed. Ne li Duhokê û ne li Erbîlê min tu carî karê rojnamevanî nekirî. Min li Silêmaniyê kiriye, em bêjin li derdorê Silêmaniyê. Û taybet beşê erebî edîtor bûm yani. Piranî navendê em bêjin sê sal û nîv navendê hewalê bûm, navendê xebera bûm. Yani ne li derve bûm, karekî derve nekirî. Hemî di nav ajansê de û hemî çi bû karê edîtorî bû. Ev. Heta kîjan radeyê ev ezmûna ya bi êş ya derbas bû gotin hatibû girtin, ji xwe di 16 heyva girtî ma. Çiqas heta kîjan radeyê bandorê li ser kesayeta te dike, li ser karê te wê di pêşerojê bike? Yani pêşeroj de belkî neke. Ji ber ku her karê rojnamevanê her wê dewam be. Nasekine. Yani min got jî destpêkê de jî yani Bandorê zêde ku li me hatiye kirin berê ku ez hukm bibim. Yanî neh heyv û şeş roja. Ez di girtîgehekê mam. Di wan neh heyv û şeş rojan de gelek tehde li me hat kirin. Ne bejin ne fîzîkî bi yanî cesteyî. Ti îşkence ew. Ew mesela tu hêzekî emnî ye. Belkî şeqem ku li te dê belkî li te nedê jî. Bes naxwazim behsê van mijara bikim belkû naxwazim ew roj werên bîrê min. Lê ê herî bandor li ser min dikir rewşê min ê derûnî bû. Hinek bawer dikin ku nakokiyên siyasî di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û Rêveberiya Xweser de dibe ku her aliyek rojnamevanên ku ji wê herêmê derbasî herêma din dibin û kar dikin, karê wan tê astekkirin. Yanî tu ji bo vê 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 xalê dibêjî çi? Yanî ew nakokiyên di navbera Hewlêr û Qamişlo de, Rêveberiya Xweser û Herêma Kurdistana Iraqê de dibin sedema ku karê rojnamevanî asteng bibe. Niha heger tu rojnamevanek bî, tu karê xwe rast bikî, li gorî pîvanê her yasayekî ku li herêmê ku tu de jiyan dikî, ne maqûlê kes te bigirê. Niha çi li herêmê rêveberî xweser be, çi li herêmê meselên herêmê Kurdistanê be. Na li Herêma Kurdistanê min got ji te re dest pê jî got. Li Silêmanî tu astengî pêşî min tune bin. Ji ber ku min karekî li dijî asayîşê Herêmê Kurdistanê yan jî dijî dezgehekî emnî min kar nekiriye. Li vir jî li Herêmê Kurdistan li Herêmê Rojhilat Bakur û Sûrî jî pîvanên wan rojnamevanî hene. Yani heger tu li gorî pîvanên wan nemeşî belkî tu rastî meseleyekî qanûnî werî, belkî tu werî girtin, heciz bibî rojek du roja tu werî berdan. Bes ne tê wê wateyê ku tu ne heyv û şeş roja min bihêlî li mewqifî bê dadgehkirin û tu nehêlî ku muhamî min bê te gel min. Yani gelek cara ve yani piştî ku heta dema ku hat girtin li Herêma Kurdistana Iraqê gelek dibêjin ku hinek kanalên yên ku weşana wê ji Herêma Kurdistana Iraqê li Qamişloyê hatin qedexekirin. Ne ew beriya wê bû. Meselen tê bîra min, meselen demê bîryar hate standin li Herêmê Rêveberiyê Xweser ez wê çaxê li Silêmaniyê bûm. Kanalê Rûdaw hat girtin, Kurdistan 24 hat girtin. Wa barim hinek kanalên din jî hatin girtin nizam nayê bîrê min. Lê ew demê ez li Herêmê Kurdistanê bûm, min karê xwe yê rojnamevanî dikir. Beriya wê bû. Piştî ez hatim girtin li Silêmanî jî hinek dezgeh hatin girtin. Tu zanî? Bes heta ez li derve bûm yanî ew mesele tune bû yanî. Ti dawî de dixwazim bêjî çi wek rojnamevanekî ku di ezmûneke girtinê de derbas bûye li Herêma Kurdistana Iraqê an wek kurdekî wek rojnamevanekî kurd ji ji Sûriyeyê? Dixwazim bêjim tu car ferq nekiribû navberê Rojava û Başûr de. Yanî her çavekî Kurdistanî min temaşe dikir. Mesela dixwazim mînakê bêjim. Piştî ez hukm bûm ez çûm Cihekî din islahî jî re dibin, sicnê islahî. Demê li dosyeyê min rî ew tu darî îfadê xwe didî mesela tu kê ne kî der. Mesela dosyeyê min got çima tu narî Ewropa. Tê ser vî dosyeyê xwe tê li cû bistînî. Min got min ji Kurdistanê hez kir ji ber wê hatim vir. Te zanî. Ya din dixwazim peyamekî belav bikim taybet ji bo hikûmeta Herêmê Kurdistanê. Û taybet ev hikûmetê ku niha nû teşkîl bûye, kabîneyê dehem ê Herêmê Kurdistanê, li gorî yasayên rojnamevanî tevbigerin, taybet ji bo kesên rojnamevanan. Meselen 2024 saziyê Mitro meselen ew weşand, raporê xwe weşand. Nêzîkî 176 rojnamevana rastî hem îşkence û hem jî kelûpelê wan şikên, hem hatine girtin, tehdîdkirin, her wiha sê rojnamevan şehîd ketin li wir. Yanî metirsiyekî jîngehekî Ev jî xeter li ser rojnamevana çêdibe. Niha li vir jî herêmê rêveberê xwe serê jîngehekî ne aram heye. Taybet du rojnamevan şehîd ketin bi dorûnên Tirka. Her wiha meselen doh meselen hinek rojnamevan dîsa birîndar bûn sedê Tişrînê. Hêvîdar im hikûmet Herêm Kurdistanê li gorî yasayên rojnamevanî tev bigerê li dosyê rojnamevana Mesela çil dadgehê bê, çil derve bê muameleyekî li gorî yasayê bête kirin. Ne vegere Hewlêrê kar bike. Hewlêrê naçim. Dihok. Dihok jî naçim. Nêtê heye tu vegere kar rojnamevanî li Herêma Kurdistanê. Me nizane mesela belkî siba reş were guhartin me re dikane biçe. Mesela hêvî me heye ku rojek were Kurdistan bibe yek. Wê demê ez dikanim herim. Dîsa min tawan nekirine, dikanim îro jî biçim. Tu zanî min tawan nekir. Qedexekbûna kitayî derbasbûnê li Herêma Kurdistanê nedayê. Na, min doh min jî mesela demê ez derbas bûm min got qedexe qedexe li ser navê min heye got na. Dikanî kengî warê herî tu zanî. Lê niha mesela li vir wekî erkekî rojnamevanî daha baştir mesela Bakur Rojhilatê Sûriyê piştî rejîmê Esed jî ketî yanî ev karekî hevbeş gerek e. Ji bo him taybet Kurdê Sûriyê bigirin mafê xwe. Ji her rojnamevanekî gerek e ku çi bikê rastiyê û her wiha meselen li ser dozê Kurdî kedê bidê, xwe bihêşînê. Ji ber wê jî niha em bêjin merhelê ûle yan jî dereceyê destpêkê Rojava niha pêwîstî her rojnamevanekî heye. Niha pîlan dike ku tu li Herêma Kurdî Sûriyê karê xwe yê rojnamevanî bike. Gelekî spas ji bo beşdariya te di vê hevpeyvîna Kurd ji bo Dengê Amerîka. Spasê we jî dikim, spasê Dengê Amerîka dikim ku gelek cara min nûçeyên Dengê Amerîka jî dibîstin. Spasê hemû xebatkarên Dengê Amerîka dikim, her wiha hemû rojnamevanên ku alîkarî dosyeyê Ev erkê Dengê Amerîkayê ku berdewam parastina azadiya derbirînê û rojnamevaniyê li seranserî Herêmên ku Kurd lê hene. Li vê derê em digihêjin dawiya hevpeyvîna xwe heya demek din bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş.